Berê bînerên hêja wek nûçeganê me Mihemed Badilî jî anî ziman, beriya heft salan bû Mihemed li xeta Serêkaniyê wê demê nûçegihan bû agahî dişandin. Piştî heft salan careke din vê carê raste rast ket nava bajarê Serêkaniyê û rewşa li wir me xwest em ji Mihemed hîn bibin ji ber ku ev demeke dirêj e. Hem ji ber zextên ku li nava bajarê Serêkaniyê li ser gel tên kirin hem jî dayîna koçberkirina xelkê ji aliyê komên girêdayî dewleta Tirkiyeyê ve êdî rewşa li bajarê Serêkaniyê weke rewşeke herî mereq dihate kirin bû. Me bi Serêkaniyê dest pê kir rojeveke sereke ya bultena me ya îro rewşa Serêkaniyê ye, xelkê Serêkaniyê bû. Ji ber wê yekê hîna du nûçeyên têkildarî vê mijariyê ku em dixwazin bi we re parve bikin hene ku yek ji wan jî li hemberî êrişa li ser şandeya parêzgerên Hesekê vê carê xelkê Til Temir û koçberên Serêkaniyê nerazîbûn nîşan dan. Xelkên rêya Enfor yê û hin rêyên sereke yên diçin Hesekê, Qamişlo û Serêkaniyê girtin. Wan diyar kirin ku êrişa wan kesên biyanî li hemberî hewldanên xebitandina stasyona Elokê ye. Em wek miletê Til Temir ana em li ser ya Enforê ne ji ber ku bûyera îro li rû da parêzgehên muhafizê Hesekê bi awakî fermî resmî çûyî alî serê Kaniyê ji bo statuya Elok ji bo îlan bike bide şinîn ji bo ava Elok bikî herêma Hesekê û Til Temir. Wek bûyera me dî xelkên girêdayîn çetên girêdayîn grûpên girêdayîn dewleta Tirkî êrîşî wevdê parêzgeha muhafizê Hesekê kirine. Êrîşî erebê wan û serê wan kirine. Em vê red dikin. Em dibêjin ji bo hikûmeta Şamê ya demkî ev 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 grûpên girêdayîn çetê Tirka qebûl nakin wek resmî parêzgehê Hesekê her alanê xwe ser cografiya muhafazeyê gişî bigere û wek resmiyeta dewletê pê re yî wek erkekî resmî.